Civak TV. Ne, çima? Dengê min. Ana baş û. Ah. Dem baş guhdar û temaşevanên hêja û delal em û hûn xelekek nû ji helbesta me ya wêjeyî helbest û huner. Ez îro Enesê Hecî Qasim ji dêvla mamoste Hişyar ez ê vê xelekê tenê pêşkêş bikim. Hêvîdar im bi dilê we be. Îro mêvanê me mamostayê me helbestvan Simkoyê Emerê Lalêyî. Em ê gengeşakê ser hestên wî, helbestên wî, berhemên wî û mijarên bi helbestvan û helbestê girêdayî hêvîdar im vê demjimêrê em xweş bi hev re biborînin, sûdeyekê jê wergirin. Mamoste Simko tu bi xêr hatî. Wey ser sera û ser çava ez gelekî kêfxweş bîm. Rêz û silavê min bo mêvanên niha guhdarî me dikin û rêz û silavên taybet bo mamosta Ebdulbaqî û ku ev şeve taban bi riya mujtema medenî ev heleqa taybet ku em bikarin di riya wa re dengê xwe û tiştê li cem me heyî em bigihînin guhdara û miletê xwe. Ez gelekî kêfxweş bîm ku hewa ev derfete da me ku em bikarin danûstandinekî taybet li gel guhdarê xwe û hejêkiriyên helbesta kurdî em giftogo bikin û tişta li cem me heyî ku em karibin bidine hewa. Spas. Em dubare xêrhatina te dikin û silavek germ ji kesê paşperdê bi rastî ev TV'yên Facebookê karekî bêhempa dikin di ber wêjeya kurdî de. Bi rastî min ne carekê gotiye beramber 10, 15, 20 kenalê me kurdî hene ê taybet ê ê ê kurdî û fermî. Mixabin bê ser wêjeyê ne nasekinin, derbarî wêjeyê nayên wek wêje ji wan nayê xwestin, ne ya Kurdayê. Tiştekî me û van televîzyona bi hev re tune. Tim ez dibêjim ev TV'yê Facebookê bi rastî karekî pir baş dikin û pir xidmetê dikin lê mixabin westanek pir jêr divê ji ber ne fermî ne, dezgehek ne, ne pir karmend tê de ne. Wê meselen em a Civat TV a em ser dipeyivin niha mamoste Ebdibaqî Silavê me jêr hene bi rastî karekî karekî bêhempa dike. Di ber van programê cuda cuda lê tev de ew serpişta wî ye. Ew amade dike û ew teknîkê dike û ew û ew û ew lê nameyek hêja digihîne gelkî spas ji hemû karmendê Hemû van hemû televîzyonê ê Facebookê re bi rastî di di cihê xwe de hatine di van weşanê pir di van çalakiyê pir di vê çandeya pêş ketiyê silav ji tevdar û bi taybet ji Civat TV re a em li ser ekranê wê ne niha û bi taybetmendiyek ji Mamoste Ebdulbaqî. Mamoste Simko em ê bên gel te û nasînek wilo bi kurtasî ji ber da yanî tim eger tu carek din jî bû mêvanê Civat TV wê mêvan nih li me guhdar bikin. Simkoyê Emerê Lalê kî yê ji kînga dest bi helbestê kiriye, çi rengê helbestê çêdike, diafirîne, dihûne, bi kurtasî fermo. Taban gelek silav û rêz bo Civak TV bi taybet mamosta Ebdilbaqî bi rastî wek serbazê nediyar pişt perdê de xizmeta vê televîzyona me ya weke carê Seîd Gabarî gotî televîzyona feqîran rehma Xwedê lê bê. Bi rastî kedek wa heye û xizmetekî dikin xizmetekî bê sînor. Heta dikarin camêrekî weke me bi hevdo bigihînin ku em karibin dengê xwe bigihînin miletê xwe bi vî rengê henê welew hinekî kemokurî jî hene lê bi rastî tiştekî gelekî gelekî mezin dikin. Her kes nikarê vê vê xizmetê bike û pêşkêşî miletê xwe bike. Ve em gelekî spasiya we dikin. De em dest pê bikin ez Simko me kurê Seydaya Emerê Lelê ji Dêrikê gundê Zixatê. Ez yekê heyva 7963 ez hatime dinyayê li gundê Zixat. Xwendina xwe ya seretayî li Dêrikê û li Pilêsiyê û li gundê Zixatê heta min xelas kiriye. Gundê pêşî li gundê Pilêsiyê sala yekê, sala didoyê li Dêrikê, sala sisêyê nûka em hatine gund ji ber ku dibistan tune bîn. Me nûka dibistana xwe li gundê Zixatê me temam kir heta şeşê îptîdayî, şeşê seretayî. Piştî wê re em dikarin bêjin mutewessit yê weke ehlê vir dibêjin yanî navendî û 89ê navendî. Em hatin bajarê Dêrikê, bajarê Dêrikê jî ji me dûr e teqrîben 12 kîlometr ji gundê me dûr dikeve. Em hatin heta sefê nehê jî min Dêrikê xwendiye. Piştî wê re ez me berê xwe da muhafeza Hesekê, bajarê Hesekê, bajarê mamosta Enes e. Em çûn me li wê dirê taban me edadî li wir xwend heta bekelorya heta sefê dozdeh 82yê de ez ji wir xericîm bekelorya me li wir xilas kir sefê dozdeh weke ehlê vir dibêjin şeşê edadî min berê xwe da Dêrezorê. Dêrezorê jî du sala li wir peymangeh min xwendiye, peymangeha teknîkî. Bi rastî jiyana me weke her kurdekî kurdekî penaber û hejarî û perîşanî û elmuhim bi rastî piştevanê mezin û yê bêhtir piştevaniya me dikir hezar rehmet gorayî bin vê êvarê Seydayê Emerê Lelê bî ji ber ku bela xwe ji me venedikir got divê hûn bixwînin. Xwest hêvîna di me de biçînê di wî wextê me de jî bi rastî ev hebî yanî hingê heta xelkê heta sefê nehê dixwendin ê me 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 bekelorya jî xelas kir em çûne peymangehê jî di wî wextî de camîat jî hinekî hinekî gelekî kêm bîn yanî bes xelk yanî ez 84ê a gelekî zeîf bî yanî bes me peymangeh xelas kir û em vegerin. De em ê behsa nivîsê xwe bikin. Taban yê min berê hîn çûçkaniya xwe de yanî tê bîra min hema ez bîrewer bîme ez bi rehmetî bavê xwe ve pê re diçûm dera çê şevwêrkên helbestî çêdibîn çê weke gotî danûstandinin çêdibîn mesela ser helbestê Newroza bîranîna Daîmen ez xwe re dibirim dera ez tevlî wa xewn û xeyalê xwe kirim bi zarokiya xwe ve yanî min helbestê wî dixwendin di şevbêrka de di Newroza de piştî wê re min di 78ê de tê bîra min min dest helbestê kir. 78ê de ez hingê wê çaxê sefê nehê me. Edadî. Taban destpêka min Wê çaxê Kurdî dixwend helbestê rehmetiyê Belê, belê. Belê belê e. Min wextê min dest helbestê kir destpêkê de tê bîra min helbestek min nivîsand mane weke gotî mamostayê min wê Seydayê Emerê Lalê bê betîbar em nêv wê mala wê perwerda ku ku Seydayê Emerê Lalê em pê perwerde kirîn û em fêrî êş û janê miletê xwe jî kirin. Fe ewî min weke gotî mercea min weke ereb dibêjin lê vegera min jî her Seydayê Emerê Lalê bî. Min helbesta xwe ya pêşî wextê nivîsandî mirabî min nîşê kir min jê re gotiye min helbestek nivîsandiye. Wextê min nîşê kirî rastî helbesta min ne tiştek bî yanî ji ber ku wextê niha vija ez lê vedigerim ez hingê tînim bîra xwe ne tiştek bî bes ez bêhêvî nekirim negote min nexweş e an meselen çima kêmaniyê wê hene an filan tişt holê holê got kurê min ma te helbest nivîsandiye min got belê min nivîsandiye got gelekî xweş e xwe ez dizanim nexweş bî niha ez dibêjim nexweş bî. Ji ber ku piştevaniya min bikê min min gur bikê li ser mesela nivîsê û ser mesela xwendinê rabî rast kir. Ji min re rast kir. Dema ji min re rast kir tiştek bi heve nema yanî rastî tiştek bi heve nema. Erê heger fikre ma û heger heger gotinên ma jî rastî tiştek bi heve nema. Me dest nivîsê kir ji sefê nehê pêde em çûne Hesekê li Hesekê jî me hêdî hêdî dest nivîsa xwe kir rastî hingê dostanî gelekî xurt navbera Seydayê Emerê Lelê û Seydayê Tîrêj de hebî danûstandinê wa berê dostan dostê hev bî yanî ser mesela nivîsê ez rabî ez fêrî mala wî kirim min re hat em çûn cem wî malê Vêca li wê derê demê min dinivîsand Seydayê Emerê Elî dûrî min bî lêvegerê min bî kî bî Seydayê Tîrêj. Hezar rehmet gora wî bin. Rastî ez gelekî yanî gelekî ewî jî piştevaniya min kir yanî min nîşê dikirin piçekî islobê Seydayê Tîrêj hezar rehmet gora wî bin welê hişk bî yanî mesela fêrkirinê de yanî ne weke mesela rehmetî Emerê Lelê got meselen wela xweş e wan na ew ew tûj bî. Divê tu vê nebêjî, divê tu vê hê nekî, divê tu vê nekî taban ez ez gelekî kêfxweş im ew bi wê tûjbînî jî ew li ser min sekinî heta min karî ez hêdî hêdî bero bero nivîsandina helbestê têm. Heta em li wir bîn mercea min Seydayê Tîrêj bî. Taban wextê em çûne heta em çûne peymangehê jî gele cara di şevbêrkên meselen salên Newroza de em dihatin an jî meselen heger tiştek weke gotî wêjeyî jî çê dibî em dihatin ji Dêrezorê em dihatin Hesekê em hazir dibîn Newroz ba şevbêrkek ba danûstandinek ba yanî tiştên meselen edebî. Rastî em dihatin. Hema her mercea min ew bî yan jî mesela wextê ez diçûma malê min nîşa Seydayê Emerê Lelê dikir. Em welê welê hêdî hêdî em em bîne şagirdekî ne xerab yanî. Em bîn şagird me dest nivîsê kir. Min teqrîben ez karim ji hewa re bêjim wê çaxê wê demê nîzîkî welê Yanî zêdeyî sih helbestekî min nivîsand. Yanî min digot wekû pirtokekî çêdibê mot karê mesela vîdîokê. Taban ez çûme eskeriyê di sala 1985 de 84 ez xericîm 85 çûm eskeriyê tişta min nivîsandî min wê de jî demê eskeriyê de jî taban piştî em hatin hinek nivîsê min hebîn yanî giha ez da ku ez karim pirtokekî welê kurt piçûk çap bikim. Ez ketim zêndanê de. Demê wextê ez ketîm zêndanê de taban pirtokê min û tiştê min hemî şûn min ve man. Em ez û kurekî xalê min em hev re bîn odê de jorek me ji xwe re girtibî. Bija demê wextê ez birim ez ketim zêndanê de kurê xalê min jî ew pirtok û nivîsên me û defter û hemî rakirin. Birin. Elmuhim daneka hineka nizanim. Elmuhim ez piştî ez vegeram, piştî ez ji hepsê derketim. Ez hatim min pirsyar jê kir me got ka ew pirtokê min babo ka ma defter got xwedê min dane yekî. Ê ka te dane kî bes hema bila defterê bidê bila pirtok hemî jê re bin. Rastî nizanim ji min re diyar nekir. Bija çi mesele dibî ez nizanim. Ew jî guneho ji ber karê min biparêzê xwe parêzê şewitandin çêlê kirin ez nizanim yanî. Elmuhim ew çû. Ew çû rabî bija me bija dîsa nûka piştî em vegeran û em ji hefsê jî derketin piştî pêşe şeyva em serihîn em hatine malê me dîsa dest nivîsa xwe kir çend helbestin jê hatine bîra min me karî em tevlî pirtûka xwe ya yekê bikin û me dest nivîsê kir ez xwediyê sê berhema me heta niha ew berhema pêşî ji xwe çû sê berhemên min dî hene yek ya pêşî bi navê Borîna Jîna Vîndar û ya dijî bi navê Evînek Bê Sînor ya talî jî bi navê Kovanên Dila ya çarî jî ez haziriya wê dikim yanî teqrîben ew jî nîvçe biye em jî welê hêdî dî xwe mijûl dikin gor tişta tê bîra me û tişta em em xwe lê mijûl erê xwedê a ev e ez ev Emir dirêj wê û şeala em ê nimreya çara û pênca û şeşa û deha û pê dihev. İnşallah. Walla mamosta em ê rastî bêjin. Min diya sê de min got ez ê pêl firê bikim ez êdî nema dinivîsim xelas bes e. Me sê berhem derêxistin hinekî navbera acizbînê de û navbera bêhêviya de lê min ê rî nabê xwedê me rabî dest ya çarî jî kir em ê dinivîsin hêdî hêdî ka heta weja ew jî. A çarê jî tê çap bikî tê dest a pêncê bik û şeşê û em ê em ê helbestekê ser tu azad tu çi ji me re bêjî. Helbestekî. Em ê berdewama gengeşa xwe bikin. Fermo. Ê baş. Baş ser çava. Çav hezar sal. Ez ê helbestekî ya ya pêşî min nivîsandî û yên pey re winda bîn. Min ew hafiz kiriye. Gelgî baş. Bi navê Jîna Bindest. Fermo. Tu jînî, jînî yarî, tu gulî hem buharî, lê çi bikim dest neyarî, va hezar sal tu xwarî. Jînê tu jîna kurdayî, tu şaşa pêşîmergayî, tu evîna me xortayî. Tu yî bîna li ber pozayî. Jîna min ê tu evînî, tu evîna dil revînî, tu buhara sor rengînî, tu kulîlkê zer û şînî. Jîn di bakê min birevîne, min ji destê wan derîne, lê li ser min kerb û kîne, va hezar sal min nevîne. Hewarêm jîr û xwendan e, bi qêrê pêşîmergan e, bi zend û ceng û bendan e, bi vê rê em newendan e. Saeta xweş. Xwey saet xweş. Kesê te sax bin. Spas ji te re. Spas ji hemû guhdara guhdarên hêjarê pir silav tên, gul tên. Em karin hineka ji wan bixwînin û pir cara min gotiye ji ber dê komîn pir tên yanî program em ê tevdî bikin xwendina wan lê em hinka çend cara em ê wan vegerin navên bê taybetmendiyan navkî tune. A yani navê em bibînin em ê hinka bixwînin. Spas ji we tev dar yek yek. Daryas Gurzek Gul şandî. Hişyar Emerê li Elê tehiyat Saenet Ustaz Simko. Spas. Mustafa Elîcan Spas ji bo hemî temaşevanên kenala Civak TV. Spas ji bo te jî. Dilşa Şêxo silav û rêz. Spas Dilşa. Muhammed Asim Gurzek Gul spas. Ebdulbaqî Yusuf dema we teva xweş bê. Spas dema te jî xweş bê. Husên Îsa mesa el xêr. Êvara te jî xweş bê. المجتمع المدني كل الشكر والتقدير جميع المشاهدين عبر المنبر الإعلامي لمنظمة المجتمع المدني الكردي في أوروبا جڤاک TV سپاس ji we re jî û ji xizmeta we re. Muhammed Asim Gulek gelek spas Muhammed Qado يسعد مساكم سپاس سردار سعدون مساء الخير للجميع مساء الخير شترجي حلمي إبراهيم mamosteyê hêja Şevbaş mamoste Simko mamoste Enes Qasim û mêvanê we te jî Nesreddîn Hebeş Gurzek Gul Şemal Şêxo Dilek serkeftî be gelekî spas ji te re. Welîd Hacî êvar baş êvar baş ji te re jî. Yusuf Abdullah Allah yerhem Emmî Umer Allah yerhem emwatek. Ca dilovan êvar baş û xweş êvara te jî baş û xweş be. Spas ji we tev darê yek bi yek. Mamoste Simko tu wek helbestvan helbestvanekî çalak ê. Rola van yekitiyê nivîskar e. Bi hemû navê xwe ez ê ne ser yekê rola wan ez nabêjim li ser kesayeta te wek helbestvan. Tu nerîna te rola van yekitiyê nivîskar e. Ser me pozîtîv yan negatîv heye. Baş e ji me re yan çêbûna wan ji me re ne baş bû. Mamosta te gotinek got. Mamosta. Na na ez ê ez ê ez ê bi tevayî biaxivim. Fermo. Ez ê bersiva te bi tevayî bidim mamosta. Fermo. Te got yekîtiya te got yekîtiyên nivîskara. Yekîtiyên nivîskara. Tamam. Dema te got yekîtiyên nivîskara ji navê xwe ket. Mena tu zêdeyî yekîtîkî heye. Taban ez vê dizanim ji bo yê guhdar jî guhdarî me bikin. Yê min ez wekû ez wekû Simko ez ti tiştê dî nabêjim. Ez wekû Simko ez ne di yek yekîtî de me. Yek ji wa yekîtiya. Ji ber çê ez ne di yek wa yekîtiya ne ji lî ino xewna min xewna her nivîskarekî Bi navê Yekîtiyên Nivîskarên Kurdistana Sûrî wila Kurdên Sûriya yan Rojavayê Kurdistanê bi vî navî yek yekîtî heba ez dibêjim heger heba wê bêtir karîba xizmeta nivîskara bike û rewşenbîra bike û hişmenda. Pirsa min wek hene ana a mewcûd ne. A a. Ez ê taban ez ê ez ê xewna xweş te re bêjim mamosta. Xewna min ev e. Bes mixabin yekîtiyên nivîskara hene. Bes vêja ez ê jî ez ê ya xwe bêjim. Ez nikarim vî navî lê bikim. Navê min li wa kirî, navê wê navê wa yekîtiyên nivîskarên hizba. Yanî heta partiyên me destê xwe kirine nav wê de jî ew jî li me xira kirin. Fe ê min ez dibêjim, ez ê gotina xwe bêjim, ez berpirsim ber gotina xwe de, çi însanê ku ne azad bê di nivîsa xwe de û ne azad bê di xwendina xwe de ez wî nakim nivîskar. Ev êdî eva her yekî ji xwe re her partîkî ji xwe re yekîtîk çêkiriye rêza min bi wa bila û teban her yekî ji wa belkî gelek niha hene serkêşê yekîtiyên nivîskaran e ez dikarim ji te re bêjim belkî zimanê kurdî jî nizanin yanî. Erê diaxivim zimanê kurdî bes belkî ne zîrek in di nivîsandina zimanê kurdî de û nikarin gotarekî bi zimanê kurdî binivîsin. Ekîd yanî teban ev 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 reya min e bes gelek jî wa dizanin yanî gelek jî her nivîskarê be hemî jî vê dizanin yanî. Fe min ez xwe tib bêhêvî bîme ji wa yekîtiyê nivîskara. Ji ber ku bî yekîtiyê nivîskar gelek yekîtî çêbî. Bi gotinekê yekîtiyê nivîskara wek hene. Rola wan ser bîbûn ser me yan îcad bûn? Na selbî ye. Spas. Selbî ye ji ber ku nekarîne xizmeta nivîskara bikin. Spas. Ez ê ji te re mîsalekî bînim. Fermo. Yên nivîskar guneha bi feqîriya xwe, bi hejariya xwe cemî'ê pirtokê xwe ser hesabê xwe çap dikin, ez û to mîsal, nimûne. Nimûne, hema ve ez to ne, ez to behsa keskî dî nakim. Lê lê yê ne nivîskar bê, dimnê partîkî de ji xwe re çeqin meqin kiribin, karê ser ser hesabê wê yekîtiyê pirtokê çap bike. Belkî leelle we esa weke carê erebî jî belkî hinek hinek hatibin çapkirin ji hinka re bes teban ez vê nikarim nikarim am bikim ema ve ez û tu nimûne. Min sê pirtok çap kirine bila werin beramberî min bêjin me dînarek dihate te ew pirtoke çap kirine û min bê min çap kirine ser hesabê xwe û min bê beramber jî li miletê xwe wezaandine. Û tu jî nimûna di doyê eve ez insanekim jî her du pirtokê te ez bîme rêberê got ez bikarim wa pirtokê te çap bikim û min çap kirin mizgîniyê jî ez didim eve gihatine destê min înşaellah îşev heta sibe ew pirtoke wê destê min de bin û ez em ê weke gotî bikarin bigihîne hewe jî û an heger yek bixwazê bigihê vije ka bi rengê te dixwazî te dixwazî belav bikî ew ev ja aîdê te. Spas ji te re û spas ji mizgîniya te re mixabin rastiyekê rastiyek zelal û xuyayî Mixabin gerek ne di vê astê de ban lê waqi'ê wan di vê astê de ne. Em ê helbestekê ji te bibihîzin û em ê vegerin giringeşa xwe fermo. Baş e. Helbesta min a dî bi navê Xema Ser Yarê. Derketime ez ji rexê wara Xema dikişînim ez ê bi dûra Axîna min jî tev ji bo yarê Ji bo wê ez bûm wek rengê pîra. Dimeşiyam ez ser qada zêrîn. Gulê zer û sor li qadê civîn. Qada kesk û sor ew e qada min. Heya vê gavê ser wê didin jîn. Li pêşberî min çiyayê bêxêr. Xwediyê çiyayî tev de weke şêr. Gera digerim tev de ji bo yar. Ji serê çiya ez daketim jêr. Ez daketim jêr ji serê çiya. Min yarê nedî li ser yek wan riya. Ji xem û kula bûme wek dîna. Bê hiş û sewdan meşî bi ser piya. Aliyê rasta rê hevdar û devî. Li darîngehê geriyam tevî. Li darîngehê min yarê nedî hêdî hêdî jî. Çavên tarî bû tev te ji bo yar. Bê hiş û xemgîn ser jînê ez jar. Serî min daxist bi gul û mital. Xem û xeyalêm bêhtir ji sedbar. Serî min rakir bi dil nexweşî. Min yara xwe dî li wî alî dimeşî. Min banê kirê bi dengê bilind. Ew bi xwe ji min bêhtir felişî. Avê dilê min tîrêja janê. Avê dilê min tîrêja janê. Hate yara min bûka cîhanê. Pê re axivîm, min goş kû vetê, li min vegeran goş behra Wanê. Herê herê. Me berê xwe da kaniya Sitanê, min û wê vexwar ava jiyanê. Me berî da mal bi keyf û xweşî, kul û xemên me man vê jiyanê, man vê jiyanê. Dest û hest sax be spas spas. Em ê hinek komenta bixwînin ji mafê guhdara jî em hinekî Dêrşewî Qasim serkeftinê ji wer dixwazim ji te jî em serkeftinê dixwazim. Ser serê min pismamê hêja. Mamosta, mamosta bibore, ez ku min te nabînim, hema ji bedêla min û xwe rêz û silavê min bo hemiya û tu dikarî nama min bigînî hemiya teva ji bedêla min. Wekî, wekî ez dibêm spas ji we tev dar ez bi navê xwe û te dibêjim û bi navê civak TV ekîd. Baş. Hişyarê Emerê Lalê ve tehîye xasa li Ustad Ebdulbaqî Yûsif Ecindî Mechûl. Mustafa Alîcan dibê pirsekê ji te dikim mamoste, pirsê ez ber bim. Dibê bandora herî mezin li helbestvanê me Simko çi bû? Yanî bandora kê bû? Mebest wê ew bû. Wellahî bandora bêhtir ez dikarim ez ê piştre bêjim xem nake temam bike. Muhammed Asim dibêje bîmen teethere mamoste Simko min el kitab el kurd. Bîmen teethere mamoste Simko min el kitab el kurd. Ebu Elî Yusuf صدق هاي الحقيقة حلمي إبراهيم دبي مع عدم احترامي لهم نا ماموستا نا والله مع احترامي لهم سر يكيتيا دبيج نا وجيه حسن مساء الخير مساء الخير شترجي أه وجيه حسن روعة من روعتك مير آل إسماعيل هربجي هربجي تجي حلمي إبراهيم هربجي ككي سمكو تم سركفتي بن سپاس ji we tevdar yek bi yek ê komîtî me xwend û ê komîtî me nexwend vêya tim em dibêjin komîn pir in lê em bê em bineqînin her navbirekê nehdeheka dixwînin silav û rêz ji we tevdarê û hêvîdar in demek xweş bi we biborînin. Mamoste Simko. Belê. Helbest di wêjeyê de ne di wêjeya kurdî de ew nîvişkê wêjeyê ye. Pirsin hatin gotin rola kê li te hebû ji nivîskarên ji helbestvanên kurd? Mamosta ez ê tiştekî ji te re jî û ji guhdara re bêjim. Yanî ez dikarim bêjim mane ti dibistanên me nîne û ti ti zanîngehê me jî bi zimanê kurdî nîne. Yê bêhtir ez jê fêr bîm û bêhtir tesîra wa li me hatî kirin xwendina min ji Seydayê Emerê Le'lê re derece yek, ya di doyê Seydayê Tîrêj ya bêhtir ew jî bêhtir tesîr min kirî Cizîrî ji ber ku dibistanê me tune bîn fe em mecbûrîn va pirtûkê va nivîskarên me yên kevin meselen Cizîrî ye, Ehmedê Xanê ye, Seydayê Emerê Le'lê ye, Seydayê Cegerxwîn e, Seydayê Tîrêj e ev ev nivîskarê me biborin me hefzil elqab yanî biborin helbestvanê me yê dijî hene weke ez dikarim min hinekî ji bîra kirine bes min ez dikarim ji te re bêjim min yê hemiya jî xwendiye min ji xwe re min ji xwe re dixwendin yanî bi îtîbar dibistanê me nîne zanîngehê me nîne fe em mecbûr in wa pirtûka bixwînin heta em bikarin em em fêr bibin bikarin bi çi rengî helbestê binivîsin bi rengî çi awayî em ez ji wa fêr bîm bes ya bêhtir ku tesîra wî bibî Seydayê Emerê Le'lê. Rehma Xwedê lê. Mamoste Simko. Belê. Di di civakê hemû miletan de rola rewşenbîra pir heye li civakê. Belê. Lê ji ber sedemî ana te te kerem kir çandeya me qedexe bû. Lê Belê. tevlê rola kesayetiyena li li civakê hebû. Belê. Heta çi radeyê îro îro Facebook heye, medyaya Belê. berfireh heye di mala de, di hemû malê de ye, feqîr û dewletî û zane û nezan. Medyayek azad, tu azad î. Îro rola rewşenbîr li çima kêm li hereka siyasî? Ge ez nebêm çima tune? Rola rewşenbîra li tevgera me siyasî. Ez nabêm lawaz e, ez ê bêm tune, çima rola me tune? Wellahî ev pirsa mamoste ez ê tiştekî bêjim te destpêka me de gelek dihat xwestin ku em bikarin miletê xwe bi hestê wî yên netewî ve girêdin. Bikarin dengê netewa Kurd ew dengê xak û niştîman bigihînin miletê xwe, ji bo miletê me li dora me bê, piştevanê me bê ku ev vî dengî jî bigihê wa me çi dikir di Newroza de bî, di bîranîna de bî, ê min ez yek ji wa kesayetiya me min heta komên Newroza min ava kirine û serperiştiya wê jî min kiriye û ez wekû wekû bêjerên wê weke erebî dibêjin erîf el hefl yanî destpêka min jî di 85ê de bî rastî cemawerek gelekî gelekî me bi xwe ve girê da û me me bero bero netewê anîn. Me karî ta radeyekî em dengê xwe bigihîn miletê xwe ew milete jî me ve hate girêdan. Di 85ê de min dest pê kir tê bîra min li Dêrikê me kir û salekî taban ez wekû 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 bêjer wekû erîf wekû tesîsa komê koma komê Newroza Dêrikê û Telxezîr her tika jî min kiriye. Min min li Efrînê jî kir li Cendirêsê tê bîra min salekî. Ez çûme salekî em çûne Libnanê 2001 de li wê de jî ez bîme erîfê hefla Newrozê. Ji xeyna meselen wextê fîstevalên helbesta çêdibîn me dikarî em dengê xwe bigihînin cemawerê xwe em em wa hestên me de hatî çandin ku me xwendî em têgihiştîn em bigihînin ê beramberî xwe miletê xwe me dikarî ta radeyekî ez bijim qey me karî em xizmetê bikin wekû meselen behrecanatên helbesta bi rengî hingê bes niha rola niha ez ê niha di partiya de taban nemaye rêza min bû tê bîra min 2000 efen 95 de me yek me komek rewşenbîr me xwe da hevdu em çar pêncek me kanî em şevwêrkên seqafî em çêkin li bajarê Dêrikê destpêkê de ez jî yek ji wa bîm û hem ez bêjer bîm her carê meselen yek nivîskarekî me tê bîra me de dest pê kir ser me bi Ehmedê Xanê dest pê kir 300 saliya Ehmedê Xanê me wê de dest pê kir tê bîra min noto pêncê de bî noto şeşê mixabin noto heftê em weke gotî em ji gundê xwe jî derketin û ji bajar jî derketin em çûn herkî me derkî ve çû taban tûşek tûşî bûyerekî îctîmaî bîn bi rastî mixabin bedaxa yanî ew em pê gelekî êşan bes rexmê ku em derketin jî em çûne ez hel Helebê bîm dîsa min xwe dûrî dûrî mesela nivîsê û dûrî komên seqafî û ez çûm hazir dibîm bes îro îro ro ez karim ji te re bêjim yanî evên dora wa ez ê behsa vir bikim Taban hingê tesîrek me gelekî hebî li milet ha ji bo tu baş zanibî wextê me xwe me komê seqafî çêdikirin hingê tesîrek wê gelekî hebî û şoreş hebî û me piştevaniya şoreşê dikir û bi germî bi gurrî milet jî dora me bî kêfxweş bî ew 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 hestê wa jî me berz dikir lê mixabin niha îro ewe nemaye rewşenbîr rewşenbîrên rast û dirist yê niha miştere gotî ê azad di xwendina xwe de û di nivîsa xwe de nemane partiya ew dûrî xwe kirine rê taban ne û dûrî xwe kirine rê nedane wa yanî wê çi bikê gune û hema tena xwe hema em ê govendekî bigirin bila tena xwe ser govendiyê bigirê wê çê wê çi çê bê yanî nayê yên rewşenbîrên rasteqîne nivîskarên cihê baweriyê dora wa nemane nizanim bija bila wê pirsê ji xwe bikin çima nê yanî ez nikarim bersiva wa bidim Bes ez karim bêjim heta şevbûyêrka carna çê dikin jî me'l ilm wê wextê me me di kadîna de me di koxa de çê dikirin. Me di mala de di hewşa de bi şev me çê dikirin. Hingê milet li dora me kom dibî. Îro merakizên seqafî jî ji wan re hene vekirîne û û û û ofîsên partiyan jî ji wan re vekirîne nikarin yek ji sedê weke carê me dayî ew bidin. Û ev waqeeke û bila ji xwe bikin bila lêvegerê ji xwe re çêkin. Mamosta bila lêvegerê ji xwe re çêkin çima nê Çimanê îro ew reşenbîrên berê ne di nêva de ne. Bila wê pirsê ji xwe bikin ew bersiva xwe bidin yanî. Bila bikarin bersiva miletê xwe bidin. Bawer ke îro çê dikin jî ban me nakin. Ew ban me nakin. Em dûrî em dûrî va tiştê werê kirine. Yanî Rewşenbîr. Ew bilehra ew ew bilehra nivîskarê ji xwe çêkirine. Dinivîsin ji xwe re tînin ka çawa çêdikin. Rêza min bo taban ne hemî hinek jî hene wellahî rast e nivîskar in yanî rewşenbîr in. Bes çima nê nizanim hewelê hinekî weke xwe wek ku yê nebêjê wan na yan yê rê nîşa wan neke an ê rexnê li wan negirê nêv wa de hene û yekîtî jî ava kirine û tu sax û Xwedê ev. Em ê helbestekê guhdar bikin û em ê vegerin gengeşa xwe. Pirsek mamoste Abdulbaqî Yûsif wilo ser şaşê dibê sual şa'r Simko hel testati'u telîf qesîde heseb taleb şexs ma em ene kul qesaîdek te'tî bi wehy min xeyalik ve bi te'thîr şu'urik ve muhîtik el îctîmaî. Çawa ka dubare ke min pirs deng deng zeîf e. Dibê tu karê ser taleba mirovekî helbestekê çêk. Ji mir ser dergîsiya min çêk ya ji mir ser bejna Wallahi nizam ez nizam belkî yekî dî bikarê belkî yekî dî bikarê bes ez wekû şexs wekû Simko ez bawer nakim ez bikarim binivîsim heta ez pê tesîr nebim Ez wekû şexs ez pê tesîr nebim ez ez ê nekarim ser binivîsim yanî ji ber ku wextê yê welê bê dibê helbestvan tehta teleb ewe jî nizanim min ez wekû şexs min re dernakevim. Spas. Belkî nezî nezîrekî ye jî belkî ewe jî ne ne welê gelkî zîrek im ez bikarim helbesta tê xwestin binivîsim jî. Tu nikarî. Spas. Nikarim. Abdulmuheymin Osman silav û rêz helbestek xwe amade bik. Berzan Fettah Gurzek Gul Hemîd Hemade Şevbaş silav û rêz Şevbaş wer jî Yusuf Abdallah Kelam Zeheb Ibn Emî her bijî her bijî her bijî ji te re jî spas ji we tev darê. Em ê guhdarî helbestekê ji mamoste Simko bikin fermo. Helbesta min a dî helbestekî azad e. Taban wekû yanî ez karim bes ez ê bihêlim ku hûn hûn nerîna xwe ser bidin. Ez heger tişt nabêjim yanî ji ber çi hatiye nivîsandin û çawa hatiye nivîsandin min çi kiriye ewa belkî ez bêjim yê guhdar e. Bes ez ê helbestê bêjim. Di helbestê de her tiştê min tê de tê xuyakirin. Fermo. Bi navê Evînek bê sînor. Min ji te hez kir. Min ji te hez kir. Û ez bûme vîndarê te roja pêşî ku ez bîrewer bîm. Da bibim vîndar, da bibim vîndarê te, vîndarê xaka te, vîndeva, vîndarê vîstevalên te ku di bin siya rojên Newroza de dihatin damezrandin. Li Kengelo, Tilê Lûnê, Zixata Kul û Xema. Bi dengê tilîliyên jina helbest min dixwendin. Wê hingê min ji te hez kir. Û ez bûme vîndarê te û te rayê eşqeke bê sînor te ji nîva dilê min berda û te hişt ez ji te hez bikim. Û tu bûyî sedema hezkirina min, hezkirina pêşîvaniya rojên Newroza Dêrika Hemko Tilxenzîr bikim an pişikdariya rojên avdara Girê Spî bikim an vîstevalên helbesta li Efrînê, Qamişloka Evînê û Tildara herdem şîn bikim û te ez gelek bezandim. Û te ez westandim, lê bazdana min hemû ji bo te ye, ji ber ku ez ji te hez dikim û dixwazim te hembêz bikim. Dixwazim te hembêz bikim ji bo xuncegula xwe bi şikoja xwe bîn bikim û bila êstiriyên li dor çeng û perê te di nîva rayê dilê min re hebin. Da peşkê xwîna min a qurmizî li hinarkê rûyên te bikevin û dêmê rûyê te pembe bibin û nûka bila bibim candarê vîna te ya bê sînor ji ber ku min ji te hez kir. Û saeta we xweş. Ay deng û hest sax bin. Ev hestê nazikî tenik û ev hezkirina ji dil de. Spas. Mamostayê hêja û delal. Belê. Me piçekî te ana anî ziman çapkirina Pirtûkên nivîskaran. Îro Belê. Mamosteyekî postek daxistibû gotibû dema nivîskar lêborîn dixwe. Gotibû dema nivîskar pirtûka xwe diyarî dide çiqa bi kêmbûna xwe dihise. Çiqa xwe dibîni kêm. Wî ser xwe digo. Wî ser xwe digo ji ber. Wek min jê fêm kir. Dema diki diyarî ne tê wê wateya ê muqabil me jê hez dikim. Tê wateya ev berhem gelek ked û te'b û kar û merezî pê re dît lê kesekî ew ranehişt. Ji pêvî ji pêvî tê munaseba bixuliqînê ta tu diyarî bide mirovekî. Ew jî tê xwendin ya nayê xwendin bersiv li cem me her li cem me tev da heye. Ev rastiyekê dema tu diyariyekê taban nayê wateya ge ge Enes diyariyekê bid Simko bi lawaziyekê dihise na. Dema ev pirtûk çap dibe ev mereziya wi qeysal wateya wê min wilo jê fêm kir. Lê berhemê wî ji ne pere tenê ji nivîskar venagerin. Na, mebest ne ne pereyî yanî belaş pere. Na. Kesek qîmetê te bi wê pirtûkê nagire îro. Wek te berhem çê nekir. Dibe mêvanekî te bê tê diyariyekî bidê. Ya te her mêvandariyekê tê diyariyekî ya Festîvalekê tê çêkê tê diyariya biweziînê, parve bikê. Yanî milet miletê me bi te û te'ba te nahisin ji binî di. Rastiyekî ya na? Bersiva te hinekî hinekî ez dikarim ez dikarim hestê xweş te re bêjim. E taban taban tu. Ez ê hestê xweş ji birayê xwe re bêjim. Yê min demê wextê em dinivîsin em dikevin xem û xefetên miletê xwe demê em hestê xwe dinvîsin em dêjin miletê miletê xwe eve hestê me ne bi vê rêyê em bikarin welatê xwe rizgar kin. Ez dibêjim ti hestê xwe digihînî miletê xwe di vir de jî tê tu dibî nimûnek û tu dibî weke weke çi bêjme te yanî tê rewşenbîrê miletê xwe yî ve tu mecbûrî wî dengî bi rengekî dî erê tu dixwesirî erê tu narazî erê tu xem û xefeta miletê xwe dixwî bes tu dîsa ew diyariye bi pera nayê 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 pîvan nayê pîvan. Wî jî ne ser pera gotin. Mamoste el hêviyê bîm ku ez pirtokekî binvîsim ge ez bikim pere di wir de ewe nayê pîvan ji ber ku zanî sebeb sebebek heye. Dema ême em her bindest in heta niha me ti welatê serbixwe nîne lê heger em gihatin astekî weke Ewropa welatekî serbixwe hingê qîmetê rewşenbîr jî heye û hemî tişt ê rewşenbîr re vekiriye wê demê wê demê pirtûka wî tê firotin ew ew hikûmete jê re ew dît kî an wê rahişte meselen tiştekî mueyen ne qîmetê ne qîmetê pere heqê hatî. çapkirin. Wê diyarîk da rewşenbîrê xwe, diyarîkî ku hema pê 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 keyfek xwe bikê an pê derkevê ji xwe re çolekî, derekî, cihekî, seyrangehekî, mejî biçekî rehet bibê, dijê te aş te re û here. Hê jî ji me re binivîse. Rêzekî didê rewşenbîrê xwe. Bes în em negihatine wê estê heta ew pirtoke û heta demê mearida de jî têne firotin, dibê pere li ê nivîskar jî dîsa vedigerê û û piştevanî wî jî welatê wî piştevanî wê weke Ewropa welat piştevan e daîmen jî lêvegera siyasiyên wî welatî rêveber yê rêveberê wîn wî welatî lêvegera wa a ew rewşenbîr e û ew ew wek niha tê tê avakirin pîrên dewleta niha hat meselen Çawa meclis şiyûx Emrîkî û yê welatên dîn ha çav ava dikin, meclisa ji xwe re ava dikin, ev erê bi nav ew rêber e, bes lêvegera wî her ew ew şexsê ku te'b dîtî, hestê wî heyî, nivîsa wî heyî, mejiyê wî firetir, mejiyê wî di mesela avakirina welat de, mejiyê wî di xilaskirina wî welatî de an wê bi çi rengî ew welate pêş bikevê, lêvegera wî ew ew meclisê pîra ye. Evî dî rêveber e, kursî ye, li wê dê rûniştiye ji bo xizmeta milet bike. Elbes ev lêvegera hinêkê wî diwecihînê, berî wî dibîne. Hikûmet û dewleta em nebûnê. Tu wek Simkoyê Emerê li Elî tu dibînê. Rewşenbîrê Kurd xwedî qedrê xwe yî di nav milet dî yan na? Eşhed, eşhed, ez dikarim vê bêjim li nêv milet de milet gelekî ez bejna xwe ji miletê xwe re tewînim. Her bijî. Ew miletekî aza, miletekî aza rêzê li rewşenbîrê xwe û helbestvanê xwe digirê lê mixabin Partî nahêlin nîzîkî wa jî bin û ti rêzê jî lê nagirin. Nimûne min yek sekretêrê yek hizbî nedîtiye çûwa mala yekî huşmend, yekî rewşenbîr, yekî helbestvan çoyî rêz lê girtî. Min nedîtiye. Heta vê gavê jî. Lê milet na. Milet baş. Na milet, milet. Ma ne ti eslen ê huşmend û rewşenbîr û nivîskarê ew jî feqîreke ji wî miletî ye. Milet Rêzê gelekî tiştekî bê hed, bê sînor, bê sînor rêzê li helbestvanê xwe digirê. Ez ê behsa xwe bikim, ez ê min min tiştek nîne. Dema ez çim civatê, ez çim civatekî, ez wekû şagirtîkî me jî hîn ez ne ew helbestvanê welê me heta wê ez xwe pê ewdî bikim. Ez jî şagirt im, lê dema ez diçim çi civatê, îro rêz li min tê girtin, heger civat gotgotok bê û diaxivin, diştexin, dema ez diçim, Civat dibê ya min. Wê rêzê didine min miletê me miletekî gelkî wefadar e mamosta. Kes weke miletê Kurd wefadar niye. Herwiş. Evaya a herî muhim ji bi rastî rêzgirtina milet ji mirov re ew a herî herî bilind û balkêş. Ez nizanim ez ê tecrîba xwe ji te re bêjim. Ez ê ya xwe bêjim. Ez nizanim çil cem kî dî heye ez wê nizanim. Bes ya min ez ya xwe ji te re dibêjim. Ew giring e. Pir giring e. Pir giring e. Em ê helbestekê ji te guhdar bikin. Em ber bi dawiya program dirin. Em karin hinek kominta ve bixwînin heta tu amade bî. Helbesta min a dî bi navê Fermo. Baxê Dîlbera. Fermo. Ev jî baxê dîlbera ye, bilbilo tê de bixwîne. Ev jî baxê dîlbera ye, bilbilo tê de bixwîne. Rengê dara tê de şîn e, pirpirî her lê civîn e. Momo findê perîcana li hawîrdorê ronîn e. Wê çi çêbê gelo carek li bexçê min jî bixwîne. Gul û kulîlkên rengereng hawîrdorê min tijî ne. Çiyayên min poz bilind in, şêr û piling lê bezî ne. Kaniyên min pir tezî ne. Gelî tê de xemilîne, warê min her demî şîn e, bilbilo tê de bixwîne. Li benda te gelek mam e, bi ahîn û bi hêvî me, daxwaza min tenê carek. Ramûsanek eşq û vîn e. Ji wa lêvên te yê xemrî berî çavê te yê şîn e. Bi bilbil re bikim qêrîn pir pira ala zêrîn e pir pira ala zêrîn e û rêz û silavê min ji hewe teva re û çavê hewe maç dikim. Ez nizanim heger ev Helbesta dawî bê yan ez hinek dî jî bikarim xizmeta hewa de bimînim. Û hêvîdarin ala rengîn her û her li jor bû li jor bimînê û em nêzîk Komara Kurdistanê bibin. Bi helbesta te ya dawî re em ê bidayîbûna programê xwe bikin. Spas ji we tev darê û spas ji ter jî û spas ji guhdarên programê. Me hûn gelekî me bêhna we gelekî teng kir rastî va helbestên netewî em hinekî me azarê hewe zêde kirin. Erê her azarê me hene xem û kovanên me jî zêde ne fe me hûn jî kirin di wa xewna de, di wa xeyala de, di wa hesta de ve em ê hinekî dilê hewe jî xweş kin bi helbestekî evînî di taliya wê de em ê piçkî dilê hewe jî vehesîn rêz û silavê min bo we teva bi navê Kovanên Dil. Kovanên Dil. Fermo. Biborin af. Dil bi kovan û mişte ye, hemî vîn û eşqa te ye. Bi min seyr e xuya nake, ev çi vîna bêmane ye. Vînek bi derd û êş û jan. Xemgîn kirim eşq û derdan, derdê ji bo cana ciwan, bûm êsîrê dilda xwe ye. Dilda, dilda kula zêde neke, vîn û eşqê berba neke, hêviya min berze neke. Dil çaverê hestê te ye. Hestên ji çişma tê te der. Dil bê rehem ah û keser. Jîna dila ba bê te der. Vîn û eşq ya min û te ye. Xemgîn dimînim can buha. Eve zêdî cara siha. Dil şikestî roj û meha. Ev zikreşî pir zêde ye. Li hêviya te pir mam e. Bendewarê wa çişma me. Hêvî û omîd min nemane. Ev hemî her ji bo te ye. Gula gulnaza min tu yî. Buhara dilê min tu yî. Zîn û evîna min tu yî. Simko her dem mestê te ye. Simko her dem mestê te ye. Û rêz û silav ji Kurdistana Azad bo mêvanê min teva yek bi yek çavê wa maç dikim. Ez bi hêvî me me demek welê bi rihsivikî derbas kiribê û hewekarî Hûn guhdarî me bikin, rêz û silavê min bo we teva û çavê hewa maç dikim, rêz û silavê me. Taybet bo Civak TV û Serbazê Nediyar Mamoste Ebdilbaqî ez çavê wî maç dikim bi rastî herdem ev e karî wî ev e bi me re gelekî gelekî rehet dibê de ka bila bila ew jî weke me bê çawa me xef û xefetî bila ew jî xem û xefetê me jî bixwe çi mişkile heye me gelek xem û xefetî bila ew jî yê me bixwe. Di dumahîkê de gelek Spas ji te re mamoste Simkoyê Emerê Lalê. Bi rastî demên xweş pir zû derbas dibin. Te bi hestê xwe yî nazik, bi gotinên xwe yî xweş bi av te te ev demaya bi me kir wek çarîkekê. Gelekî spas ji te re, spas ji temaşevana re yek bi yek. Kesê me komentê we xwendin, kesê me nexwendin, em ê li wan vegerin ekîd. Hêvîdar in di rojê bê de em kêf û şahî û xweşiyê li ber dilê we tev da di vî programî de em biçînin. Hêvîdar im ev wextaya me sûdeyek ji mamoste Simko kir. Bi rastî helbestî xweş in, bi wate ne. Salên dûdirêj qedandine di xizmeta wêjeya kurdî de. Gelek spas ji te re, spas ji Civak TV re, ji karmendê wê re yek bi yek, bi taybet mamoste Ebdulbaqî û heta xeleka bê hûn bi xêr xweşiyê bimînin. Şeva we tev da bimîn xweş. Gelek spas mamosta Enes bi rastî tu jî bi me ve mandî bî pêşkêşkirina te jî cihê gelekî rêzê ye û dîsa dubare em bi hêvî ji guhdarê xwe dikin ê piştre jî guhdarî me bike ku em ne mêvanekî xwîngiran bin ser vê êvarê me karibê hestê xwe helwestê xwe dilê xwe kanibê bigihînê hewe bi rengekî ku hûn bikarin bin awirê xwe de lê binêrin û hûn bikarin feydekî jê bibînin. Ez bi hêvî me biborin heger me gotinek rastî gotibê li hineka nexweşî hatibê ez lêborîna xwe ji miletê xwe dixwazim. Wala ez lêborîna xwe ji ti kesî ji vayê dî naxwazim evê got evê got têkeliyê dikin û û xirabiyê dikin û nikarin xizmeta miletê xwe dikin. Ji ber ku ême ez ez şexsekim jî ez daîmen dibêjim min bawerna min a bawernama min a tewrî mezin ya herî bilind wek şehada diktora bawernama miletê min e û ez ti carî ti carî jî ez bawernama ji ti eşxasa û ji ti partiya jî ez wê naxwazim. Bes bawernama miletê min cem min bawernama diktora ye û seretir jî û çavê hemî miletê xwe jî maç dikim ez dibêjim gor mikarî gor mikarî ta radeyekî mikarî ez xwe nêzîkî dilê miletê xwe bikim min xizmeta miletê xwe kiriye û ez dibêjim milet jî wefadar e ji bîr nake û saeta we gelekî xweş zor spas bo we teva û çavê te jî mamoste Enes çavê te maç dikim. Kêmasiyek hebe lêborîn ji we tev da bi navê xwe û civak TV spasiya we tev da dikim. Û eger kêmasiyek hebe lêborînê dubare ez ji we tev da dixwazim, şeva we tev da bimîn xweş û bi taybet a te mamoste Simko û a te jî mamoste Ebdibaqî şeva we tev da bimîn xweş, xêr û xweşiyê bibînin.